Heta em pişta xwe qayîm nekin. Di Şubata derbasbûyî Barzanî çendîn biryar bo encamdana çaksaziyê di nava hikûmetê û partî de ragihand û di çend rojên derbasbûyî de jî hejmarek ji karbidestên hikûmetê li Hewlêr û Duhok hatin desteserkirin. Kadirekê Parta Demokrata Kurdistanê ku nêzîk e li Nêçîrvan Barzanî, çaksaziyên Barzanî bi tesfiyeta hesaba bal balêne ya nav partî anî ziman û metirsiya wê jî anî ziman ku armanc jê lawazkirina balekê bîtin heya endazeya hilweşandina hikûmeta herêmê. Rêbar Kerîm Welî, kadirê diyarê partî di peyva xwe de dibêjtin ku temaşeyî rêwcên çaksaziya serokê herêmê diketin wiha hest diketin li jêr navê rîformê de mijîla înqîlabeke hêminane bi ser bala din de biketin ku hikûmet bi dest ve heye. Ew kadirê partî di beşeke din a axiftina xwe de dibêjtin bi dûr nazanîtin ew proseya çaksaziyê zîdebarî ku dikewere li zona zer serkeftinê bînîtin lê di heman dem de dawiyê bi hikûmeta niha bînîtin. Barzanî ku li 19 ava sala derbasbûyî nerînên cuda li ser postê serokatiya wî dirust bûne. Hevdem li gel biryardanê bo encamdana çaksaziyê di nava hikûmetê de çendîn biryar jî bo encamdana çaksaziyê di nava hizbê de ragihand. Lê heya niha tevaya ew kesên hatine destserkirin karbidestên hikûmetê bûn. Li ser dosyeya destserkiriyan jî Sefîn Dizeyî peyvdarê hikûmeta herêmê bi rojnamevanan ragihand, lezê nekin û merc nîne ew tohmetên ku arasteyê wan hatine kirin rast bin, belku pêtiviya çaverêya biryara dadgehê bikin. Ev e jî hindek çavdêr wek dilgiraniya bala Nêçîrvan Barzanî lêk didin li ser rêwcihên yasayên dij bi karbidestên hikûmetê. Ev e demekî de ye ku di heyama derbasbûyî de hejmareke serok şarederî û fermanber û endezyar li sinûrê parêzgeha Duhokê, her wiha serokê Banka Navenda Herêmê û cêgirê wî hatin destserkirin, lê niha bi kefalet hatine azadkirin. Ev axaftin û daxuyana amaje pêk dikin ku hebûna du bala di nava partî de ku yek bala Mesrûr Barzanî û ewa din jî bala Nêçîrvan Barzanî ye ku bi axaftina nivîserê partî ew bala mijîle înqîlabeke hêmnane bi ser ew bala din de ku hikûmet dest biketin. Li gorî amajeyan jî mebesta kadirê partî ji wan balan ku rêwcihên înqîlabê encam didin, Mesrûr Barzanî endamê mekteba siyasiya partî û kurê Mesûd Barzanî ye ku wiha diyar dibîtin, aliyê cibicîkarê wê hewê bîtin ku Barzaniyê bab bo rûbirûbûna gendeliyê bi parê kirî bîtin. Her wiha ew bala ku hikûmet bi dest ve ye, amaje bo Nêçîrvan Barzanî serokê hikûmeta herêmê ku cêgirê serokê partiye jî. Ev e demekî de ye beriya niha berpirs û kadirên partî hebûna du balan di nava partî de red kiribûn.